İnşallah Rahman em gexîne mebhesê guneha gewre ya qetlê ku çend mezin e teref Xuday qasidê Xuday Celle ve Ala. Ey cemaeta Musulmana, ey gelê gence, ew gencê taze temîz ku xwe dikujin, xwe dikene qatilê nefsa xwe, Xuday bitirsîn, teqwaya Xuday bikin, emr nehyêt Xuday cib geynin. Xuda Celle ve Ala her beretangekî dê hingu der êxît, her nexweşiyekê, nesaxiyekê, qerdariyekê, beretangiyekê ku hing şükra Xuday bixwazin, tewkuliya xwe bidene Xuday, duayê li Xuday xwe bixwazin, ê terkî hing emr nehyêt Xuday xwe razî bin, qedera Xuday bi hingu dana hing pê razî bin, ew çekê Xuday kiriye nisîbê hingu hing pê razî bin, ew çekê Xuday nekiriye nisîbê hingu hing razî bin, Xuda dê hingu keyfxweş ke, dilxweş ke dinya û qiyameta. Her însanekî, her gencekî ku xwe bikujît bila we tê neget ku ew bela dinya û qiyameta xilas bî. Ew hingî dikewte beretangiyê, kewte nexweşiyê, kewte na ezabê dinya û qiyameta. Hem dinyayê xwe rû reş kir, hem qiyametê. İbn Haban girta ku girta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir ket İblisê le'in na'leta Xuday peygamberê Xuday me hemî îmandara sebî dê hemî sibyana xir kete leşkirê xwe yê le'in. We dê xir kete dê bêştê kê şingu şolakê xirab kiriye mümînek seda biriye bila bihêda tacekê de me seri. Yek dê na derkevî dê bêştê min ew roke fesadiya kirine benda jinimêra de heta ku mêrê jin berday. İblisê le'in dê bêşte ew leşkirê xwe tu layiq tacinî belkî ew însana peşîman bîtewe we jinka xwe marekete bibete. Yek dike dê derkevî nada leşkirê İblisê le'in dê bêşte İblisê le'in min ew roke êk mirwekê mümînê seda bire heta xwe kafir kire minafiq kire. Dê bêşê tu xwe min bike heta tacekê dan te sere. Yek dike dê derkevî na leşkirê İblisê le'in dê bêşte İblisê le'in ew roke min Musulmanek mümînekî welê kire heta ku însanek kuşti veya nefsa xwe kuşti biye qatîl. Dê bêşte ew tu jî xwe nêzûk min bike tacekê ji dan te serê ve. Ve Buxarî digirte ku ev jî hedîsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ku Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emir ket her însanekî xwe bikujît. Ew însanê xwe dixendiqînît pê benkî. Yan xwe îşte behrê xwe xendiqînît behrê. Yan xwe bikujît sîlahê. Yan xwe xwe îşte ne agirê de xwe bisujît. Yan zarbekê xwe bidet xwe bikujît. Her nav tiştekê xwe pê bikujî xwe bikete qatilê nefsa xwe. Girewê hedîsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Xuda rojê carekê dê sax keta heta roja qiyametê. Dê emri melaiketê xwe ket Xuda Celle Ala melaiketê Xuday bi îzna Xuday dê emri vê însana dê bêjnê cara dê te xwe pê çi kuştiye aynê vê tiştê denê xwe pê bikuje rojê carekê heta roja qiyametê. Ew azaba azabekê zor mezin çi kes bena çît kes ewa yanî derheq nahête der ku rojê carekê xwe bikujît heta roja qiyametê. İca ew xwe kuştine guneha wê xwe kuştinê zor mezin e nîk Xuday pêxemberê Xuday her însanek xwe hişyar bin her gencek xwe hişyar bin İnşallah gencêt me keçikêt me ew rû paşwe xisûsen ehlê Hekariyê ehlê Şemzîna a çend însana Şemzîna da xwe kuşt çend genca xwe kuşt mixabin eyf mixabin bo ew gencê huda taze temîz qelbên huda taze temîz sera pîçeşolekê veya sera tiştekê xwe dikujin ku wekî adetê lê hatin. Ew adet niye ew musîbetekê zor mezin e ew belayekê zor mezin e İnşallah Xuda Celle ve Ala me û hemî gencît me dê muhafaza ket xwe kuştinê qetlê veya êk kuştinê ku bîne qatîl her nav qetlekê. İnşallah Xuda Celle ve Ala me hemiya dê muhafaza ket kullu fitna belayekê. Gelê genca her însanekî ku rast û durust emr nehît Xuday bîn te ci we her pê nûja Gurey emr nehît Xuday pêxemberê Xuday biket bo reza Xuday Celle ve Ala her duayekê Xuday bixwazît Xuda dê raket her bela musîbetekê sevê însaney sevê mümîney. Îca gela hişyar bin nûjêt xwe rast û dirust bikin ku Xuda Celle ve Ala nûja mirov qebûl kir, Xuda Celle ve Ala her tiştekî, belayekî, musîbetekî dê ser mirov raket, her tiştekî xirab dê mirov lê muhafize ket wekû rîba, wekû zîna, wekû şerab, wekû ew tiştî gunehêt mezin, şehadiya durû, ew tiştêt xirab. Înşallah Xuda Celle ve Ala me hemiya muhafize biket, me ser îmanê û ser şehîdî bet. Amîn. Velhamdulîllahi Rabbil Alemîn.